Ê biçim Parîsê, ji Parîsê şîrovekarê siyasî Kadar Pîrê li gel min e. Kek Kadar dem baş te li raporta me temaşe kir yanî piştî ewqas şer û xwîn û birîndar û wêranî di netîcê de YPG û Rêveberiya Xweser wan dezgehên hikûmetê ji hikûmetê re vedigerîne. Yanî madem di netîcê de wê ew tişt ji bo hikûmetê werin vegerandin ew şer ji bo çi bû? Spas Destpêkê rapora we dengê wê nedihat min, min lê guhdarî nekir, min sûret tenê didîtin. Lê Ew ew naveroka wê bi kurtî ji te re bêjim ew dezgehên hikûmetê rêveberên dezgehê ji Rûdawê re diaxivîn navenda banka bazirganî ya tîcarî ye, navenda ker û lalan e, zankoya Furat e, navenda turîzmê, merkeza turîzmê ya siyahê ye. Rêveberên wê dibêjin YPG û Rêveberiya Xweser bi selametî, bi kêf û xweşî teslîmî me kirin û ez dixwazim bizanibim yanî sebeb çi bû madam ev şer, ew şerê ku derketî? Ew şer tê xuyakirin ji her kesî rê bê çama, bê çima ew şer bû. Ew şer rejîmê dixwest mesajekê bişîne ji Tirkiyê re Va em jî hevaltiya we dikin ji dijî Kurda, dijî vê îdara gi hazir, dijî vê tecriba Kurdî. Li himber wêna jî YPK, YPC xweşik mesaja li rejîmê û li Tirka jî vegerandin xweşik in û destê me de yî. Lê mesela gihana hûn bi vî rengî wilo didin xuyanakirin ji temaşevanan re in û her tiştî vegeriyan û ew çima ew şehîdana bûn û ew çima ew çûr wilo bi vî rengî bû, ez ne behwerim gi bi vî rengî hûn dibêjin. Na ne em dibêjin kek Kadar. Yanî em ne ne em dibêjin yanî ne em ne karê me ye lê bi rêveberên wan dezgehên hikûmetê dibêjin yanî me yanî ew eşkere axifîn û te belkî sûretê wan dîtin te deng nebîstin. Ji aliyê Kurdî me tiştekî wilo nebihîstî, negotin vegerandin, negotin yanî tiştekî wilo nehatî xuyakirin. Berî sê çar meha jî dema Gilqamişlo jî wilo bû dîsê got hebs vegerandin û niza çi vegerandin dîsê derket nerastî. Anha ser mesela ser mesref yanî mesela mesrefa tî Zaten divê ewaya hebe ji ber gi îşê milet pê bimeşê, îşê xelkê bimeşê. Ji ber gi hûn em giş zanin gi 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 ev îdare hîn hîn nebûyê. Belê ke ke kedar lê meselen tu dizanî ev berî vê berî berî vê berî vê li li Berî vê li kampa eskerî ya Hemêmîm li nêzîkî Laziqiyê yanî rûniştinek, peymanek di navbera Rêveberiya Xweser û hikûmeta Sûriyê de çêbû. Li ser hinek tiştan li hev kirin, berpirsên kantonê li wir bûn, yên YPG'ê li wir bûn, YPJ'ê li wir bûn, PYD'ê li wir bûn. Yanî ev ne tiştekî ne tiştekî ku cem xwe de dixuliqîne. Wextê gava ku ev rûniştin li Qaîda Hemêmîm bû û bi îşrafa Rûsa ev jî tekîd dike ji ber ku mintîqakê bû ne îtîbar dibin ne li terefê nîzamê yê û ne li aliyê Kurda ew jî Rûs wek şahidekî bûn li ser wêne ev jî tekîd dike inu rejîm îtîrafê bi vê quwetê dike li ser erdê û nikare tecawuza vê quwetê bike. Anha ge ge mesref teslîm kirin tev jî ge ev tekîd nebûyî hîn anha pir yanî va ez neh dibihîzim terefê kurdî hîn qala vê ne lê tim wek daxwaziyê ge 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 ev îdare dixwaze bibe li ser erdê dibe zaten tesahulê bi tişt nadike ji ber ge ev yanî ev dibin ji bo xatirê mesela milet gi îşê milet bicî bê. Mesela heta gi mesela camia a a Be's bi a Furat bi beşê gi gi li bajarê Hesekê zaten ji bo xwendevanê xwendevanayê xwendevanê me nê. Berî wê me me gelek program ji cem we jî dîtin û va mesela ziman çima dihêli te'dêb bê. Yanî ji îdare nema zanî kê razî bike zaten ew tiştê gi salihê milet bê wê li ser erdê bijî tînin ev jî tişkî gelkî baş ê. Wê wê di xidmeta milet keve zaten. Yanî tu dibêjî gelekî normal e ku ew li hikûmetê ew dezgehên hikûmî ku YPG'ê biribûn careke din li hikûmetê bi selametî yanî bê şer werin vegerandin? Normal e? Ne bi vî rengî wextê gava gi gi ev tişt bibe û şurûtê YPG û YPC bi cî bên, Yaşê, wextê gava gi gi rejîm berî demekê li Hesekê jî mesela zimanê kurdî qebûl kir, zaten ew jî tişkî gelkî baş e. Ev cara yekemîn e gi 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 dewletê dijminê kurda li her çar perçeyê Kurdistanê jî gi gi bi zimanê kurdî îtîraf dike. Gavek baş e. Lê ew tiştekî mesela xwendinê ne tiştekî fermî bû kek. Kadarî yanî tiştekî xas bû, prîvat bû yanî yanî hikûmeta Sûriyê resmî mor nake, resmî qebûl nake, îtîrafê pê nake yanî di destûrê de tiştekî wisa tune ye. Tiştê ki vê dawiyê bû li Wizareta Terbiyê li Hesekê tişkî resmî îtîraf pê kir, tiştê ki li Qaîda Hmêmîn bû tiştkî resmî yê bi îşrafek dewletek duwelî yê Rûsya Tev quweta wê em zanin li ser erdê û tedexila wê di hundirê Sûrî de, ew jî îtîrafek resmî bû ji wan, ji ji Rûsa jî û ji dewleta Sûrî jî bi vê quweta han li ser erdê ino nikarin tecawiza wê bikin. Zaten tiştê gi îdarê dixwest û tiştê gi YPK, YPJ dixwest ew li ser erdê bi cî hat. Yanî bera eva ya qenc xuyanî bi ji temaşevanan re. Belê tişek din kak Kadar yanî meselen ene kesê û aliyên din yên yanî siyaseta PYD qebûl nakin red dikin dibêjin ew hemû îtîfaqên ku bi hikûmetê re tên çêkirin yên di bin masê de ne ti dokument ti belge tune ne hikûmeta Sûriyê bi awayekî fermî îtîrafê jî pê nake yanî yanî tiştekî resmî tune tiştekî fermî tune. Xweska xweska gi ene kese jî bi muareda Sûrî re tiştên dî bin tawleyê re kirbana û tiştên gi fêde li milet kirba tiştên kirbana wê pir baş ba bera bi dizî ba Ha yanî tu dibêjî car caran car caran tiştê di bin tawleyê de di masê de bin masê de baş in. Ti tiştê bin masê de hene li her derê jî tiştê bin masê Tişt eşkere nabe û û evaya tişkî xuyanî yî tişkî ne ne bi dizî ne veşartî yî zaten mesela gi gi rejîm li li mentiqê kurda li Qamişlo û li Hesekê di wan murebbeatê emnî di mayî mesela şeklî. Yanî hikûmeta Sûriyeyê gelek tiştên ku em nizanin di bin masê de bi bi PYD û Rêveberiya Xweser re li hev kiribin, îmze kiribin û xebera kurdan jê tune be? Tu dixwazî, tu dixwazî tiştên tu bêjî, tiştên tu yani tiştên bi dilê te ne tu dixwazî Ne wala ne tiştê bi dilê min e. Tu dibêjî tiştê bin masê de jî êdin jî bikirina baş bû. Dilê min dilê min gelek tiştê din dixwazê lê her tişt bi Xuyanî, tiştê xuyanî Rojava temametî di bin destê vê îdarê de yî, Hesekê wê di bin destê asayîş û vê îdarê de bê, Nuqta gi mesela mesref ew jî ji bo mesela îşê xelkê îdare bibe ji ber gi ti mesrefê kurdî tune li gi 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 umûrê xelkê îdare bike ji mesela pera perê li ser erdê hîn perê Sûrî ne hikûmeta gi mu'teref bê li dinyê û emê teve yî hîn hikûmeta Sûrî yî we jî wezîrên dewleta Sûrî wel wel cem xwe li programên xwe de beşdar bûn û axivîn ên û hîn ew ê resmî ne li Umam Mutehîdê hîn rejîm ew ê Resmî hîn tişkî muarada û tişkî keskî dê nebûye resmî îtîraf bi wan nekirine heta ge ge em em warê xwe xera bikin ji bo xatirê ge daxwaziyê muarada bê ya mesela enekse enekse ge mixabin ne siyasetê dike kînê dikişîne kîn jî ne siyaset e. Gelek spas ji Parîsê şîrovekarê siyasî Kadar Pîrê bi me re bû. Spas mamoste.